رافع عقاله، لاجل العرض ضحى بعياله، ارض المعارك تشهد افعاله، لقن عدو احسن دروسه، سوى شهيد اليوم. Mezinbûna şehîdan gelê me mezin dike. Xurtbûna şehîdan gelê me xurt dike. Hêza şehîdan gelê me bihêz dike. Ronahiya şehîdan gelê me ronahî dike. Yek ji van şehîdê ku riya serkeftina gelê me ronahî kir, heval Qehreman e. Qehremanê cenga welat, bi comertî can kir xelat, bo azadî ji bo felat, zindî û jiyan dike, zindî û jiyan dike. Di kesayeta şehîd Qehreman de em tevahî şehîdên meha Adarê bi rêzdarî bi bîr tînin û di kesayetiya şehîdên meha Adarê de em weke xwendî kêlîkê rêzgirtin ji bo cangorî azadiyê dikin. Rengê sor û şoreşê sêr dikin xwîna diyan me alîşan. Xêrhatina we dikin, em dibên hûn ser sera û ser çava hatin. Şehîd Qehreman wextê şehîd ket bi sedan re sîlahê wî û şopa wî girtin. Em ji dayika Şehîd Qehreman re dibêjin, bera serê we sax be. Di şexsê Şehîd Qehreman de em hemû şehîda bi bîr tînin û em bejna xwe li hemberî wan ditewînin. Dayika Şehîd Qehreman, dayikek şehîda, bera serê we bilind be, hûn dayikek qehremanan in dê û bavê şehîda. Dost û dehvalê dêja, ev qehreman, qehremanê vî gelî bû. Hevalê Mezlûm gotinekî wî hebû, wextêk li ser ev ez şopdarê hevalê Mezlûm in, hevalê Egît in, bin fikrorê malê Rêber Apo de. Got Mezlûm Dogan wextêk digot, berxwedan jiyan e, teslîmkarî xiyanet e. Ev li ser vî asasî ev berxwedana hanê bûye. Em cardî dibêjin di şexsê Şehîd Qehreman de em dibên bera serê malbatê sax be, serê gelê Kurd sax be, şehîd namirin, şehîd namirin bijî Rêber Apo. Di serî de em xêrhatina we dikin, dibin konê şeref û namûsê, konê Şehîd Qehreman Qamişlo û silav û hurmetê xwe em pêşkêşî we hemiya dikin. Di şexsê Şehîd Qehreman Qamişlo de û şehîdên 12 Adarê ya 2004 û şehîdên Komkujiya Helepça û hemû şehîdên Tevgera Azadiyê em bi bîr tînin û bi rêzdarî em bejna xwe li hember wan ditewînin. Ji xwe em di meha Adarê de ne, meha serhildanê ye, meha tekoşîn û berxwedanê ye. Ji xwe em jî li ser xeta şehîda û li ser fikr û felsefa Rêber Apo heta dilope xwîn di canê me de hebe, em ê li ser riya wan bin û tekoşîna wan berdewam bikin û em ê çeka Şehîd Qehreman li erdê nehêlin. Şehîd rûmeta gelan e, şehîd nasnama dîroka gelan e. Ji xwe ku em nas dikin di vê meha pîroz de, di meha tekoşîn û berxwedanê de, di meha şehadetê de a ku li ser asta dinyayê tê naskirin, meha tekoşîn û berxwedanê ye. Meha berxwedana Mezlûm Dogan e. Meha berxwedana 21 Adarê ye. Ji bo wê yekê em dibêjin meha Adarê meha tekoşîn û meha berxwedaniyê û meha serbilindiyê ye. Wê asta berxwedanê bilindtir bibe. Ev ne şehîdê yekemîn wê dawî ye. Ji bo ku em welatê xwe bixemlînin û em welatê xwe azad bikin, divê em qurbaniya jî deyîn di eynî wextê de. Ji bo em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, bijî Rêber Apo. Wek bez û şahî û şêr bû. Kalbî û dil ji bo nabû. Ceger ji dilê dilir bû, kalkê û dil ji pola bû. Ceger ji dilê dilir bû. Bi ser çava ser serê me hatine wek malbata Şehîd Qehreman wek malbata Şehîd Qehreman bi ser çavê me hatine ser serê me hatine. Hevalê ja wek malbata Şehîd Qehreman ne ewil şehîdê û ne tanî şehîdê. Ez xwîna Şehîd Qehreman li we miletê Kurd şehîdê ez pîroz dikim. Ez soz didim, soz didim ez çeka Şehîd Qehreman erdê nehêlim.